Hunermend Cemal Sadûn Elî di roja yekê meha şeşan sala 1958an de li bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê ji malbateke feqîr û belengaz ji dayik bûye. Li ser destê malbata xwe fêrî hezkirina welat, huner û miletê xwe bû ku di sala 1968an de bi tîpa xalê xwe re, hunermend Ebdo Elanê re li derbekê da û pê re derket daweta û li payê xalê xwe stran vegerandin wekû kewres. Hunermend Cemal fêrî gelek amêrên muzîkê bû, wekû cimbiş û derbekê û êdî di nava hevalên xwe de û di kombûnan de stran gotin. Ta di sala 1980an de Bi xwedî tîpek taybet bi wî û derket şahî û dawetan û di wê salê de yekem kasêt derxist. Were were bî mal. Ji 19 salî pê de Giha xalê xwe yê rehmetî Ebdo Elana pêre li Derbekê û Cimbişê û diço daweta û hefelata û stran rehmetî Ebdo Elana re gotin û heta piço piço şehirî ew jî bî hunermend û ji destpêkê vêca belişî ewî ji halê xwe derkete ji xwe re hefelata û daweta. Di sala 1992 an de berê xwe da Herêma Kurdistanê ku ji aliyê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ve hat pêşwazîkirin. Hunermend Cemal du salan li bajarê Zaxo neştecî bû û di ahengên hilbijartinên Herêma Kurdistanê yê Partiya Demokrata Kurdistanê stran gotin. Her wiha Newrozên herêmê jî li dar xistin û piştî du salan careke din vegera bajarê Dêrikê û dîsa dest bi daweta kir û berdewam kir ta sala 2009 an. Cemal Sedûn stranbêjekî wekû dibêjin huner bo hunerî Cemal Sedûn huner stran jê digirt, strana nexweş ba nedigot. Cemal Sedûnî gelek heş stranê şoreşgerî û û mirovekî rewşenbîr jî bî rastî. Stranê şoreşgerî gelek digotin, stranê gelek li ser Barzaniyê nemir digotin, Mela Mistefayê Xwedê jê razî bit. Û Cemal Sedûn demê ku hatî Zaxo, Cemal Sedûnî hewl da biçite ahinga gelek hat li gel me ahingê Newrozê, ez pê dihezim careke em pêk ve derketîn ahinga Newrozê. Di sala 2009 an de û ji ber stranên şoreşgerî û netewî ji aliyê emnê siyasî ve li bajarê Dêrikê hat girtin û hat veguhestin ji bo bajarê Qamişlo û bi hunermend Nîhad Yûsif û sazbendê orkê Dijwar Munîr nêzîkî heşt meha ma di zîndana Elayê de û piştî ku ji zîndanê derket ji aliyê rejîma Sûriyê ve ji stranan hat qedexekirin. Wek kurdperwer min gelek tişt jê zanîne ku gelek qurbaniyê dayîn di jiyana xwe de sera kurdîniyê, sera alayê Kurdistanê, sera navê Kurdistanê. Ev çenda henî giring e gelek bû bi nispetî hunermendê Kurd ku êş û azarê miletê xwe bizanitin û pê bizanin pê biheset. û bişêtin xizmeta miletê xwe bikitin, bi her rêkekî hebitin rêkekî paqij. Cemal Sedûnî rêka stranê gelek tiştêt mezin û giring gotin di cergê dijminî de li Rojavayê Kurdistanê. Gelek ca yê hatiye îskencekirin, gelek ca yê hatiye êşandin ku navê Kurdistanê ji bîr biket an ji devê dernekevit lê ew serhindê mesxer bî ku vê rêkê de biçit rêbaza Kurdatiyê. Ev çenda henê bi rastî Cemal Sedûnî yanî pitir nêzîkî dilê me hemî hat kitin. Hunermend Cemal zêdetirî 25 berhemên tomarkirî hebûn. Ji peyv û awazên helbestvan û awazvanên mezin mîna Şevger Mîrza, Cuma Êrsî, Ednan Bavê Hîjo, Ebdilezîz Silêman Zaxûyî, Hisên Îbrahîm, Ridwan Xursî û gelekê din. Her wiha sê fîlmî wî jî hebûn. Cemal Sadûn stûnik stûnê Dêrkê bî. Dêrik pê ve girêdayî bî û ew jî Dêrkê ve girêdayî bî. Cemal Sadûn gor teamula min pê re kirî, însanekî gelek mereh bî û di hunerê xwe yanî di hunerê de jî camêr jîr bî. Dengê wî ketibî di guhê ehlê Dêrkê de. Nedikarîn bê Cemal Sadûn weke gotî Bê dengê Cemal Sadûn bieyşin. Di sala 2010 de hunermend Cemal Sadûn berê xwe da Elmanya. Lê piştî şoreşa Sûriyê û ji ber xirabiya rewşê careke din vegera Dêrikê û bi zarokên xwe re berê xwe da Herêma Kurdistanê. Ji Dihokê lê da ço ku herê bi kurê xwe ve. Ço wê dê ku ji bo kurê xwe ji hepsê derxe ji li Bergariya li wê dê nexweş ket û Rebbil Alemîn Xwedêya kir emanetê xwe bir yanî şixulê wî ne emrê xilas bî. Piştî li wê dê emrê Xwedê kirin ji beriya bimrê bi me re ştexilî kire wesiyet got heker ez bimirim hûn min li vê dê nehêlin hûn vegerînin Dêrikê ji ber Dêrik behr e û ez masî me. Hûn min vegerînin Dêrikê. Dema ku zarokê wî dixwestin herin Elmanya, hunermend Cemal hat li welatê Bulgarya ji bo pêşwaziya zarokên xwe bike. Lê ji ber serdeçûna pasporta wî, li welatê Bulgarya asê ma û rastî nexweşiyekî hat û li nexweşxaneyekî li Sofya paytexta welatê Bulgarya di roja sihûyekê Adara sala 2014 de oxir ji jiyan û hezkerê dengê xwe xwest û jiyana xwe ji dest da. Piştre li ser daxwaza Serokatiya Herêma Kurdistanê, cenazeya wî hat veguhestin ji bo Herêma Kurdistanê û li ser wesiyeta wî li bajarê Dêrikê bi xakê hat spartin. Bes e Cemal bes e Ne emrê Nuh nîne Ne emrê Nuh nîne Dilê te rebe Bi xêr û nalîne Bi xêr û nalîne Dilê te rebe Bi xêr û nalîne Bi xêr û nalîne Jiyan ax û xwezî Çavê te bikêrîne Te emrê Nuh nîne Te emrê Nuh nîne Jiyan ax û xwezî Çavê te bikêrîne Te emrê Nuh nîne Te emrê Nuh nîne. Çiyayê Kurdistanê, bilbilê Kurdistanê bî, yê deşt û zozana bî. Cemal Sadûn fenanekî qedîr bî. Cemal Sadûn yê weke wî nebî. Cemal Sadûn Kurdistan rakir, hilda, dengê xwe da ji mala Berzanî re, ji mala Mesûd Berzanî re serokê me û bavê me ne. Heta em sax in heyatê ew yê me ne. Me ji xeynî wan Her bêjî, her bêjî, her bêjî ji mala Berzanî re, her bêjî ji Mesûd Berzanî re. Ay hay belê hûnî min bibîne li serê gelê Evdal Begê heylameş. Weylê miqabilî her şeş geliya û heyba وهيا.